Piştî peymana 29 ê Çile di navbera hikûmeta demkî û Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê de mijara entegrekirina Hêzên Yekîneyên Parastina Jin YPJ kete rojevê de û heta niha jî behsa wê têye kirin. Her alî behsa neqebûlkirina jinan di nava hikûmetê de dikin û li hêlekê jî behsa neqebûlkirina Hikûmeta demkî ji Yekîneyên Parastina Jin YPJ re di hundirê wê hikûmetê de. Gelek bertek di vê çarçoveyê de derketin û her daxwaz hate kirin ku YPJ weke hêzeke jin ku bi salan parastin û rûmeta wê yanî weke dibêjin parastina rûmeta jinan kiriye ew jî tevlî vê artêşa Sûriyeyê bibin. Yek ji rêveberên Kobanê Birêz Rûken Ehmed di vê çarçoveyê de axiviye. Bi gotina wî, tevlîbûna Yekîneyên Parastina Jin YPJ di nava artêşê de dê ne windahiyek be, berova jî wê Sûriyê hîn ber bi baştirê ve bibe. Ser şoreşa Rojavayê Kurdistanê derbas bû, taybetî jî di nozdeh Tîrmehê de. Yê herî ku cihê xwe di nava Li hemberî DAIŞ'ê tekoşîna da meşandin, 2014 têkbirina DAIŞ'ê di hundirê Kobanê de bû. Ev ya çima jin di nava artêşê de, di nava siyasetê de, di nava rêxistinê de, di nava dibinmasî de çima jin cihê xwe tê de bigire û dema ku jin cihê xwe tê de negire xeteriya wê çawa ne? Rastî ye. Roja îro jî ku eger jin di nava artêşê de tune be, artêş Rengê wê yên civakî winda dike. Tenê bala xwe dide çi? Bala xwe dide talanê, bala xwe dide wêrankirinê, bala xwe dide kuştinê, bala bala xwe dide vê. Tê de rengên civakê artêş eslan ji bona parastana parastina civakê hatiye avakirine. Di esasê we de we dîrokê de artêş ne ji bona talanan, ne ji bona wêrankirinan, ne ji bona xerakirinê hatiye avakirine, artêş ji bona parastina civak. Ku vê xeterî dibînin kî ne? Ê xeterî dibînin ku jin di nava artêşê de cihê xwe bigire kî ne? Yê desthilatdar in, yên ku li ser civakan ferz dikin, yên ku civakan nahêlin civak bi rengekî demokratîk, wekhev, aştiyane jiyan bike. Ew na ê ku li dijî beşdarbûna jin di nava artêşa Sûriyê nexesire ku dema YPJ tevlî artêşa xwe bike. Wê nexesire ye. Wê eksî wê wê qezenc bike ye. Me dît qetliamê ku li Siwêde hatine kirin, qetliamê ku li Elewiyan hatine kirin, Drûziya hatine kirin. Me dît. Me dît ku ê ku herî destpêkê êrişî wan kirin jin bûn. Ji ber parêzvanên jinan tune bûn. Parêzvanên jina hebûna wê demê nikanbûn êrîş bikirina, qetliam bikirina û tecawuz bikirina. Rêber Apo dibêje jina ku derkeve kolanekê parastina wê kolanê tune be bi gereke jin dernekeve. Û jin ya xwe ye, nasnama xwe ye, hebûna xwe ye, wê bi hebûna xwe, bi rengê xwe, bi siyaseta xwe xwe biparêze. Kesek nikane jinê biparêze ji xeyrî jin bi xwe kanibe xwe biparêze.